Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji Allahê Rabbin Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayên ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin, ser çavar hatin, ehlen ve sehlen, gelî temaşevana. Ve aleykum selam ve rehmetullahî ve berekat van hevalê ku selam ji me re dan. Aleykum selam dibêjin. Xweda ji we razî bê. Gelî temaşevan bila xêra we bê. Vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. İnşallah em ê dîsa bi dest pirsê we bikin, pirsê we hebin kerem kin, em li benda pirsê we ne. Heta ku pirsê we çê bibin, em ê hinekî ji mewlûdê çend rêza em ê inşallah bixwînin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu innallaha ve melaiketuhu yusallune alen nebi ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Rabbi alemê dibê muhaqqaq Allah Teala û melaiketê xwe salawata li ser pêxember didin gelî ehlê îmanê wî jî salat û selama li ser pêxember bidin. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Em bidin hemdê Xudê ey Musliman dayema pêxemberê axir zaman. Ew Xwedayê ku hîdayet daye ma, nêmeta xwe ji dînê Îslam daye ma. Nêmeta ji her nêmetê xweştir ev a, minneta ji her minnetê meztir ev a. Ku me îman aniye bi Rebbê Ezîm, em muşerref bûn bi Qur'ana Kerîm. Ey Xwedayê Xaliqê erd û sema, tu nehîlê ummeta ha derxema. Em gunehkar û zeîf in bê emel, hêviya me efwa Xwedê Ezze we Cel. Em gunehkar çav li xufrana te na, hêvîdarê rehm û îhsana te na. Gelê temaşevanan, xêra xwe parve bikin ji hevalê xwe re bişênin. Em bi îman bên erda mehşerê, pey Muhammed herne hewzê Kewserê. Ey Muhammed ey şefî'ê ummetê, hadî û mehdî hebîbê izzetê. Ey tu bûyî çêtirî kewn û mekan, şahsiwarê alemê fexra cîhan. Ey Muhammed ey Resûlê îns û cin, xwediyê tac û beyreqa roja mezin. Mesneda vê ummeta ha her tu wî, deriyê fetha cenneta ma her tu wî. Ey Muhammed ey îmamê enbiya, ey tu nûra ruh û canê ewliya. Em gunehkar û zeîf in bê emel, hêviya me efwa Xwedê Ezze we Cel. Em bi cahê te xelas bin ey Nebî, rûh û canê me fida canê te bê. Gotiye rûh û canê me fidayî canê te bê. Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje çi? Dibê heta ku yek ji we Hejêkirina min ser a dê û bavê xwe re û ser ya zarwê xwe re û ser ya nefsa xwe re û ser ya hemû însana re hejêkirina min ser ya hemûa re negirê, ez ji hemûa ne çêtir bim bal ve ne hejêktirim bal ve bê îmana wî kamil nebûa. Yanî divê ku hejêkirina pêxember ser hejêkirina bavê me û zarwê me û Mal û nefs û hemû însana jî bî. Belê gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja. Evî hevalê hemû ji me re gul diyarî şiyandin mala tava Xwedê ji te razî bê. Ehlen we sehlen gelê temaşevana. Hevalê Yûsif gotiye ma medrese heye an na nexêr medresa me tune ye. Belê gelê temaşevana. Aleyküm selam. Dibê ma ê golmêj dikin bi tenê wê hene cenetê yan na? Musliman bi tenê wê hene cenetê. Musliman. Musliman kîn in? Yê ku îman û bawerî bi Allah Teala û pêxemberê wî, kîtaba wî û bi roja qiyametê anîbin, bibin dînê Îslamê ji xwe re dîn qebûl bikin, evana musliman in, welew çiqa gunhê we hebin jî heke cezayê xwe bûrandin ew ê hene cenetê. Ê ku ne musliman bê ew naçine cenetê. Kafir wê hene cehennemê. Yanî ê ku li ser erda Xwedê dînê Xwedê qebûl nekiribê, Îslama wî, pêxemberê wî, roja qiyametê îman û bawerî pê nanîbê ew dibine kafir ew ê hene cenetê, cehennemê. Fêm bû. Belê mêzêna mêzandina li pîrekê rût û tazî herama guneha. Got pîrek jî li zilamê rût û tazî mêzênin ji pîreka re jî herama. Rebê alemê di sûretê Nûr ayeta sih û sih û yekê gotiye ya Muhammed ji zilamê bawermenda re bêje bila çavê xwe bigirin û bila namûsa xwe muhafaza bikin têkilî zinayê nebin. Û ji pîrekê bawermenda re jî gotiye bêje bila ew jî çavê xwe bigirin têkilî zinayê nebin. Ha mezin gelî temaşevanan. Erê erê. Xêra xwe parve bikin û car carna telîka xwe li ekrana telefonê bidin bila temaşevanê me zêde bin. Erê efe aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat ser çavara. Belê evî hevalê gotiya tekel bayiya min heya û lê ez Iraqê venaxwim ma guneha an na. Yaw tu wê Iraqê navexwî lê tu bi xelkê didê vexwarin, tu ji wara xizmetê dikê tu tênê ber destê wa û tu difiroşê Dîsa tu şirîkê gunhê wa yî. Mêzena. Vexwarina Iraqê guneh e. Firotina wê guneh e. Reklama wê, hemaltiya wê, ruxseta ku dewlet iznê didê, ewan serok û mezinê dewletê ku îmze dikin, ew xwediyê reza, xwediyê wî tirh û rezî ku tirhê xwe difiroşê fabrîka Iraqê û yê ku nobetê lê digire û ew qemyonciyê ku neqliyata wê dike wan hasil hemû şirîkê wî ne weke hev in. Ferqa gunhê wan jê bi tune ye. Fêhm bû? Însanekî Misliman nimêj nekiribê, rojî negirtibê, araqê vexwarbê, zinayê kiribê, dizî kiribê, çiqay gunehkar jî bê, piştî ku cezayê xwe bûrand ew ê herê cennetê. Mane wê ev e. Ha bi însanê Mislimanê gunehkar bê û tewbe nekiribê û miribê lê Misliman e lê gunehê wî hene ev ê halê wî çilo bê. Xwedê Teala yanî yê wî efû bike, Xwedê wî efû bike. û bike cennetê de yan jî Xwedê wî efû neke wê ceza bê çiqa ceza dayê de cezayê xwe ku bûrand îdî wê herê cehnemê ê wê herê cennetê. Belê ava kurik û keçik bi hev re ew ne sevgilîtî ye ew zina ye tamam ew zina ye. Belê. Gelê temaşevanan. Ya Allah. Te kire hêtûn. Belê gelê temaşevanan bi xêra xwe parve bikin. Elhamdülillah. Heta niha ez î 40 salî me bê nîkah xeberdan û têkilî bi keçikekê re gotibê çêbûya nexêr. Elhamdülillah Xwe Teala ji wî gunhî muhafaza kirima. Bê nîkah ti hevaltiya min û keçika bi hev re çênebûya. Belê. Vî zemanî ev zina, navê zinayê kirine sevgilî, zina zêde zêde bûye. Xortî dî nazewicin. Bi zinayê ve mijûl in. Ji xwe va dîzî fîlmî ya û va înterneta û va tîktoka, va fesbûka ji xwe êdî fehşatî bela kir. Di nav hemû miletî de ev nexweşiya zinayê bela kiriye. Belê hevalê ha dibêje ez vêrgiya xwe didim tu jî meaş jê distênî. Nexêr elhemdulillah meaşê min tune ye ez ne meaşdar im. Ez ne qedrolî me. Te fêm kir ez rismî dewlet îmam qedroya min tune ye. Ez ne melayê dewletê me û ne melayê cimeta me ne melayê partiya me û ne melayê orguta me. Têkilî û eleqa min bi ti partî û orgut û cimat û dewleta ve tune ye. Ez bi serê xwe me elhemdulillah. Ez girêdayiyê bi Quran û hedîsê ve me. Ez memûrê Allah Teala me. Rebbê alemê di Quranê de û Pêxemberê aleyhisselatu wesselam di hedîsê xwe de çi gotibe ez wê dibêjim. Sansor, meqes, embargo li ser ayet û hedîsa çênakim. Ez hineka ayeta meqes nakim, hineka nafiroşim, hineka naveşêrim. Bê Rebbê alemê çi gotiye ez wê dibêjim. Wextê ku ez melayê cimetekê bim, ez melayê orgutekê û partiyekê û dewletekê bim, mecbûr e li gorî hesabê wa tişna bêjim û tişna nebêjim, tişna veşêrim. Îdî min elhamdulillah ez newlo me. Dibê mêrê xweha min zulm li xweha me dikir me jî me lê xist ma çawa ye. Ew wextê ku zulmê lê bike mesela çi ye divê ku em baş zanibin. Eger bi rastî jî zalim bê zulm û eziyet û îşkence lê kiribê tamam baş e we qenc kiriye heqê wî ew e. Lê kaygî mesele nedî hebin êdî ez wê dê nizanim. Hevalê Misêbînî, Belê tu behsa daweta reqs û govenda dikî, heram e guneha jin û mêr, zilam û pîrek li nav hev de bireqsin nîvtazî û rût û li ber wa kilamê fehş û çetal, heram e guneha. Ew zilamê ku wilo musade bike ku jina wî û keça wî, xweha wî di wê dawetê de bireqsê, ew zilam bênamûs û deyyûz e. Tamam gelî temaşevanan. Divê xalê min î Tahirî nexweş e jê re dua bikin. Xwe Teala şîfayê û selametiyê jê re û ji hemû nexweşiyê Mislimanan înşallah bişênê. Evî hevalî gotiye ma li ser heyvê em ê çilo destmêj bigirin. Ka got çi wî? Got em bi hev re çûnî ez ê ji te re bêjim. Tamam. Ka here. Ka em vê bi hev re çûnî ez ê ji te re bêjim. Tamam. Ka here. Ka em vê hat û çû. Bi çav şekl û şemalê me ket neeciban. Tamam heval. Ez û tu bi hev re em hene ser heyvê. Em ê inşallah em ê ji te re bêjin ka em ê çilo destmêj girin. Kerem kinê got kamerayê bişênê bila bişênê. Belê gelî temaşevana. Gelî temaşevana bi xêra xwe me parve bikin û car carna telîka xwe li ekrana telefonê bidin. Dibê bavê min mêj nake, mam çawa bikin? Her tim jê re bêjin. Zaroyê wî bila jê re bêjin, pîreka wî bila jê re bêjê. Her tim jê re bêjin. Ya hevalê gotiya vayê hal û neke weşana zindî de. Ya va pîrekê rot û tazî jî werne weşana zindî qemera ji me re bişênin em ê qebûl bikin. Ji bo çi? Ji ber ku em ji wa re karibin firseta me çêbê ku em ji wa re tişna îslamê em bêjin. Belê merheba ser çave ehlen we sehlen. Ez ji gundê Xelîlayê Kerboran bajarê Mêrdînê me. Belê gelî temaşevanan. Xêra xwe parve bikin, bişênin. Em ê beytekê çend beyta bixwînin inşallah. Belê çixare heram e. Çi vexwarina çixarê heram e guneh e. Lewra zirarê dê bedena min hojî û zirarê dê malê min hojî. Piştî hemdê bê qiyas û bê eded bo Xudayê wahid û ferd û semed. Ew Xudayê pir li me nimet kirî, Ehmedê Hadî li me xel'et kirî. Çêtir e bo me ji rûh û can û mal, Şafi'ê roja giran e ey heval. Wa Xudayo her bibarin bêjimar mislê baran û mij û tavê bihar. Rehmet û eyman eyman tiya ji derd û kuna ser Muhammed melhema can û duna. Hem li al û hogurê yarê ewî hem li etba û ricadarê ewî. Heq Teala pir bibê razî ji wan, çarî yarê rêberê zan û nezan, hem me jî razî bike ya Reb hewar xatirê Muhammed û her çarî yar. Ey gelê guhdarê mewlûda Nebî, rehmeta Heq her li ser ruhê we bî, qet nekin vala devê xweş selewat da Xuda we biparêzênê ji şewat. Ya îlahî selat û selam tu bide herdem li fexrê am û tam. Belê gelê temaşevana ev mewlûd Seydayê Mala Muhammed Sîraceddîn, Mala Sîrac kurê Mala Ebdulhekîmê Xelîlî. Ev ya ji gundê me ya Seydayê Mala Sîracî kurê Mala Ebdulhekîm ji Xelîla ya ev mevlûda ha nivîsandiya. Gelê temaşevana. Hevalê Furqan, di Qur'anê de navê çixarê derbas nabe. Di Qur'anê de navê gelek tişta derbas nabe. Ma ku êdî navê gelek tişta di Qur'anê de derbas nebû, ma êdî naxwe em ê bê tune ya. Di Qur'anê de yek bi yek hemû tiştî ye navê hemû tiştî nabêje. Di Îslamê de qural hene. Tişta ku kete binê wan qurala de di Qur'anê de yek bi yek hemû tiştî ye navê hemû tiştî nabêje. Di Îslamê de qural hene. Tişta ku kete binê wan qurala de, qurala de hemû yek tê hesêbê. Îslam dibêje nefsa xwe nabêjine tehlûkê de, zerarê nedine bedena xwe, zerarê nedine aqilê xwe, zerarê nedine malê xwe. Ê ana ev çixare zerarê didê bedenê an na? Belê, ê nexwe heram e. Zerarê didê mal? Belê didê, nexwe bo heram. Rast e, heram e ku kurik û keçik bê nîkah bi hevdû re biştexilin, heram e guneh e. Lê belê Wexta ku tu Îslamê jê re bêjî ne heram e ne guneh e. Fêm bû gelî temaşevana niha li vê dirê keçik li me guhdarî dikin yan werin qemere ji me re bişênin û em pirsa ji wan bikin ew pirsê xwe bikin em cewabê bidin di vir de înşellah tu guneh tune ya. Belê vî hevalê ji me re gul şiyandine ser çavara. Ev doxum gunî urf û adeteke ku jina filaha ketiye nav me de. Kerem ke gelî temaşevanan. Kerem kin pirsê xwe bêjin. Gelê temaşevana Belê zekata hingivî heye heval. Zekata hingivî heye. Ya vê şeva beraatê yanî îbadetekî wê ozel nîne gelî temaşevana. Perê TikTokê me helal in an heram in? Heger tu tişta qenc û baş bikê pere helal in. Lê tu tişta pîs û heram û fehş û çepel bikê hingê heram in. Belê. Gelî temaşevana xêra xwe parve bikin ji hevalê xwe re bişênin. Sebebê nivîsandina mewlûdê em qebûl bikin. Sebebê nivîsandina mewlûdê em qebûl bikin. Bikin. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Nasılsın hocam? Başın canı te sağ tu çawanî? Vallahi ji başım. De Xwedê Teala te salih bike, Xwedê Teala te baş bike. Tu ji ku derê yî? Ez. Erê. Ji Mêrdînê. Ser çavara ehlen ve sehlen. Navê te çi ye? Navê me Elî ye. Elî, Xwedê Teala te salih bike înşallah. Tî çend salî? Ez. Erê. 12. Aferin Elî, Xwedê Teala te salih bike, Xwedê Teala te bihêle. Elî. Ez te jî pirsê te hene got tu pirsine ji min bike ez cewaba te bersiva te bidim yan ez pirsa ji te bikim. Hela te bik pê te bêçe. De baş e Elî navê Xwedayê me çi ye? Çawa yanî çi ye? Ez çawa ji te bêjim? Navê Xwedayê me Allah e newlo navê Xwedayê me Allah e. Erê. Erê aferin. Navê pêxemberê me çi ye? Ma tije pêxemberan in Yusuf e ye Îbrahîm ye. Pêxemberê dawiyê pêxemberê sonê ê dawiyê ku Xweda Teala şiyandiye pêxemberê me ê dawiyê navê wî çi ye? Bextê Muhammed bûne. Muhammed aleyhi salatu ve selam sallallahu aleyhi ve sellem. Newlo. Ka navê hinek pêxembera ji xeynî Muhammed navê hinek pêxembera dî jî dikare ji me re bêje. Hevalê Elî. Îsa. Aferin. Yusuf. Musa jî Musa hebû newlo. Hazreti Musa. Hazreti Dawud. Dawud jî hebû newlo. İbrahim jî hebû. İbrahim jî hebû. İsmail jî hebû. İshaq, Yaqub, Yusuf. Aferin. Aferin Elî. Navê kitaba me çi ye Elî? Kur'an. Kitaba ku Xwedê min. Ha kitaba me. Kîjan nav sekin Kur'ana Kerîm. Pêxemberê me Muhammed re şiyandiya kitaba dawî Kur'an. Newlo? Kitabeke Xwedê Încîl jî heye ji Hezretî Îsa şiyandiya, ji Hezretî Mûsa re şiyandibû, Zebûr ji Hezretî Dawûd re şiyandibû. Newlo Elî? Bexlê min navê Kur'ana çar heb hebûn ne? Çar bûn. Çar kitab hene, çar kitab. Newlo? Erê. Elî, Elî baş e, aferin. Elî tu nimêj dikê? Ez xwe diellimînim hîn ez neellimînim. Ne tamam Elî xwe bielmînin mêjê. Bila bavê te û diya te bila te bielmînin. Tamam birayê te yê mezin, xweyê te yê mezin hebin. Bila te bielmînin, te hîn bikin. Tamam Elî. Ez zanim ez rojê jî digirim. Ey baş. Tu rojê jî digirê? Ez gişê digirim. Ê baş aferin. Ê Elî. Navê dînê me çi ye? Dîn navê dînê me Navê me newro İslam. İslam. Baş Elî. Ka tu tişna ji min bipirsa Elî tu min got Elî tu tişna ji min bipirsa. Ê ma tu melayê kaş te çi bêjim ma tu her tiştî zane. Na wala zanim. Elî Xwedê Teala te sane ke wala ez hemû tiştî nizanim. Ez tişna zanim, tişna nizanim. Erê yani erê yani Xwedê Teala te salikê xwe bielmîne li mêjê, min got Elî. Xwe bielmîne li mêjê bila bavê te û diya te te bielmîne hîn kine li mêjê û te bielmîne Qur'anê, xwe bielmîne Qur'anê, Qur'anê jî ji xwe re bixwîne. Ê Elî tiştekî dî ji te re bibêjim. Şertê Îslamê çend in? Şertê Îslamê. Şeş bûn ya pênc bûn. Ew ê şeş ew şertê îmanê şeş in. Pê derxe şertê îmanê şeş in. Baweriya bi Xwedê Teala, Xwedê, baweriya bi kîtabê Xwedê, baweriya bi pêxemberê Xweda, baweriya bi roja qiyametê û newlo. Ê şertê îslam İslamê pênc bûn newlo Elî şertê İslamê hate bîra te. Yek jê yê pênc bûn aferin va tu zanê. Kelîma şehadetê. Aferin Elî Xwedê Teala te sanekê. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ho Ali tu Tirkî jî zanê ya. Ali. Ee, tutma kelime şehadet biliyorum biliyorum. Öyle Ali. Bari Ali. Kulat He, efendim. Çe. Elî got pirsê hevalê te hebin bila pirsê hevalê xwe ji min re bêje. Ê ku hatine mêvanê te pirsê wa hebin ya îna te da. Pirsê wa hebin bila ji min bipirsin. Pirsê wa tune ma. Êdî Elî. Ma tu bê hevalê min hevalê min giş berê pîsin. Ez narim cumekî ji. Pirsê wan nînin. Kufriya dikin giş bol wezna. Wa Elî. Min Ka taximê sîporê taximê sîporê çend taximê sîporê hene tu? Ê ma çi? A maç. Galatasaray, Beşiktaş, e, Fenerbahçe. E, wa dibên 12 hebenin. Beşik, e, Altay. 12 taxim. Erê. Belê Elî mêzena Ka ê navê hinek şerqîciya navê vas şerqîciya navê pênc heb şerqîciya dikarê ji min re bêjî pênc şerqîcî. İbrahim Tatlı. Va sanatçı şerq. İsmail yekim bunu zanım navê ji bîr kir û Müslüm Seda Sayan û Sîbel Can. Ê vana mezina Elî mezina navê va futbolciya navê futbolciya şerqîciya sînemaciya mezina navê vana zanê îdî navê pêxembera jî zaniba ana va sanatçî futbolcî şerqîciya vana hemû pîs in. Ji riya Xwedê derketîne. Te fêm kir? Zine zinayê dikin, îçkiyê vedixwin, qumarê dileyîzin, zewac nîne, nazewicin, sevgiliya ji xwe re çêdikin. Awarê mezine ka navê navê pênc heb pêxembera dibê ku em navê pêxembera zanibin. Xwe Teala 25 pêxember di Quranê de ji me re gotiye. Ne Elî. Erê, 25 erê. Tewrat me got ji Mûsa re hatiye. Tewrat ji Mûsa re. Zebûr ji Îsa re, ji Dawûd pêxember re, Încîl ji Îsa re hatibû, Îsa pêxember û Quran ji Muhammed pêxember re hatibû, ne wilo? Erê, Erê. wilo hebû. Min ji bîr kiribû. Nîvê wan giş Êne ez tekrar bikim. Tamam. Xwe bielmîne. Cem seyda kî here camiyê cem seyda xwe bixwêna û carê zemanê xwe zeh telefoyîn moyîna PUBG tu PUBG dileyîzê PUBG. Erê bisekine soriya dibêjin dibê ê ne zewicî û lakûyê çêbûye pêxemberê me kîjan ye? Dibê kîjan min fêm nekir got çi? Ê? Ê ê evlenmiş nebûye û zarokê wî heye. Ne zewiciya û zarokê wî hene. Ew ya diya me Meryem, mesela diya me Meryemê dayika Îsa bû. Meryem û Xwedê Teala zarok dayê da Îsa. Îsa kurê Meryemê ye, bê bav Xwedê Teala zarok jê re çêkir. Erê. Hezran Meyrem. Wa dibe Meyrem. Kubra Çelik dibe Meyrem. Peygamberê min Meyrem. Ne Meryeme ne pêxembera, diya diya Îsa pêxembera. Meryem ne pêxembera, pîrek Xwedê Teala pîrek nekirine pêxember. Ew Meryema dayika Meryemê diya me Meryema diya Îsa pêxembera. Îsa kurê Meryemê ya. Bavê Îsa tune bûya. Û Meryem ne zewac Xwedê Teala zaro dayê da. Erê wa wan jî wilo got qey min ji wan fêm nekiriye dibê. Elî. Wa Elî mezine xwe bielmîne li mêjê li mêja xwe bike û Qur'ana elmêne û bi PUBG wa oyîn moyînê telefona nelîza. Me seand wana ew cana jî ez dikim sohbeta TikTokê wa. Erê erê baş Elî. Ez kengî ketim ya în ez benda te bûm ji bo ji te bişim talîm ji te çav. Baş Elî tu ji ku dî tu ji ku da Mêrdînê? Yani ji ku rûdinêm? Erê gundê te ku dera gundê te? Ne gundê ez Qiziltepê rûdinêm. Ha tu li Qiziltepê ê baş e Elî. Xwedê te salekê wele Kurdiya te xweş e maşallah tu zanê tu zanê Kurdî gelek zarok hene Kurdiya wan nîna. Gelek zarok bi Kurdiya te Kurdiya te xweş e aferim ji te re aferim ji dê û bavê te re dê û bavê te bi te re bi kurmancî xeber dana Kurdiya te baş e tu zanê kurmancî gelek zarok weke te weke te ne kurmancî nizanin. Em ez Tirkî jî zanim, him ez kurmancî zanim, erebî Baş e bi hemû zimana zanibe lê ewil bi zimanê kurmancî te fêm kir ewil bi bi kurmancî xwe biemêne û îdî piştre xwe biemêne ba zimanê îdî ji xeynî kurmancî. Hemû ziman Xwedê Teala wan çêkiriye. Her ziman ayetek ji ayetê Allah Teala ye. Tamam. Tu kur rûdinê mele. Ez li Kerboranê ma, Xelîla, navê gundê min Xelîla ê Kerboranê ye, nêzî Midyatê. Em e nêzîkî Midyatê ne, li hêla Midyatê ne. Arkadaşlar sorunuz varsa söyleyin. Erê erê Elî. Ê ka Elî me tu nedîtî çima tu xwe nîşanî me nake ya? Ez pêr xwe pêş we nakim ji bo ez bahnê nakim. Ji bo çi? Mane hek got wicê xwe pêş meke got ji daha da ketî be banê davên ser te. Ha. Erê erê tişt nabe tişt nabe tamam min fêm kir. Erê erê. Sorusu Ê Elî. Mêvanê te çend in temaşevanê te çend in? Sisê nama dibe çima pêxemberê me nabin jinik pîrek nabin. Ha çima jin nebûne pêxember? Vêga Rebbê alemê çêtir dizanê ka wê pêxembertiyê ji kê re bişênê. Ê Rebbê alemê pêxembertiyê dişênê. Rebbê alemê Pêxembertî ji zilama re şiyandiye ji pîreka re neşiyandiya. Wezîfa pêxembertiyê bi kêrî zilama tê Xwedê Teala zilam çêkirine ku bi kêrî pêxembertiyê werin. Tebîetê pîreka çênekiriye ku gorî pêxembertiyê û wezîfa barê pêxembertiyê bikin. Barê pêxembertiyê barekî giran e. Ew barê giran li ser pişta pîreka nekiriya. Ew barê giran li ser pişta zilama kiriya. Fêmû hevalê Elî. Rebê alemê pêxembertiyê ji kê re bijî esil ew e. Di destê wî de ya. Ne di destê me însana de ya. Fêmbû? Qeyciman sorê cimte gelek kişî hene ji bo wilo sorêya wan nabîne ne tê vir dibêjin. Erê belê belê. Baş e Elî. Ê de naxwe min got Elî. Got tişekî dî got tune bê de naxwe bi xatirê te û car me dî dîse ji min re qemerayê bişên em ê bina wilo bi hev re em ê sohbetê kin tamam. Tamam. Erê ê de naxwe bi xatirê te û bimêne di xêr û xweşiyê de oxir bê ji te re. Belê hevalê Elî bû mêvanê me bi civata wî em bi sohbeta wî zaf kêfxweş bûn Xwe Teala wî saleh ke înşallah weke Hezretî Elî ji Îslamê re bike xizmetkar înşallah. Sibê saet çar ez ê car di yayînê de bez ji te re bişînim. Haydê ba. A car car me got ket me yayînê de dîsa ji min re qemerayê bişêne em ê sohbetê bi hev re kin. Tamam Elî? Tamam bay. Haydi görüşürüz. Hepinizi De haydi çok oğur bê. Oğur bê Xwedê ji te razî bê Xwedê te saleh kê. Haydi görüşürüz. Belê gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja. Belê mezin zarokê deh 12 salî şerqiya zanin, futbolê zanin, sanatçiya, filîma, dîzî filîmiya, tiyatro, hemû tişta, muzîk, şerqî, kilam va qet tişta zanin lê mixabin û 100 carî dî mixabin ji ber ku eğîtîm di mekteba di mekteba de dewlet li gorî îslamê eğîtîmê nadê û di televizyona de programê dînî îslamî tun in evan dîzî filîmiyê fehş û çepel û pîs û programê pîs xeyrî îslamî hene ava îdî halo xortê me îslamê nas nakin. Ka yekî dî hat em ê bîjî xeyrî îslamî hene ava îdî halo xortê me îslamê nas nakin. Ka yekî dî hat em ê bîjî. Merhaba. Merhaba, ehlen ve sehlen, merhaba. Çok ses geldi. Çawa yî tu baş î? Tu bi kurmancî zanê? Tu bi kurmancî Erê Belê ji hespist silav û hurmet Xwedê ji we razî bê rehma Xwedê dê bavê we ser çavan e ehlen we sehlen. Keremka xwe Leylayê qemera ji me re bişêne. Leyla keremka. Qemera canlı yayına xwe veke ancak di canlı yayınê veke. Ha vay he. Kamerayê veke min tu takip kirî canlı yayına xwe veke û kamerayê bişêne. Ma pîrek karê şerqiya bêjê an na nexêr. Dev ji şerqiya berda pîrek ji pêr zilamekî ve Qur'anê jî bixwênê ne ji bo wî dersê û elmandinê bê dengê xwendina wê ya Qur'anê jî bila neçê zilamê xêr. Ê goyî dî şerqî û kilama bêjê û bistrênê û kilîliya bêjê û dengê xwe nazik bikê filan harama guneha. Tamam xwe Leylayê kerem ka. Kamerayê bişêne em li benda te ne. Gotiye ji Almanyayê silav ser çava ehlen we sehlen. Hevalê Ramazan em li benda hineke dîne wê ji me re kamerayê bişênin. Hevalê Ramazan qusurê nemêzêne. Belê. Belê xwe Leyla kerem ka. Tu tê were kamerayê bişêne em benda te ne lê hinek temaşevan nemeyî din kamerayê dişênin em mecbûr in wan qebûl bikin. Roja qendîlê nexêr di vê qendîlê de rojîgirtin nîne. Ev divê miho cewaba miriyê xwe bidê ma guneha an no. Min fêm nekir yanî çawa? Nexêr ji bo vê rojê rojîgirtin nîne. Ji Çînê aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Silav ji me re şiyandina. Hevalê Ramazan. Divê ma dovme, deq, di laşê me de hebin. Ma li mêj çê dibe yan çê nabe? Belê. Li mêj çê dibe lê dîsa guneh e ku ev deq û ew nexşik û boyax û moyax û mo bi xwe ve dike heram e guneh e. Ê de bişêne xwe Leyla. Kamera ji me re bişêne. Canlı yayın ten Çê nebû. Belê Mezena Hevalê Sînan Xwedê ji te razî bê. Tê çawa bişênê li milê çepê li jêrê du çizgî yeke sor e yeke şîn heye. Ha pê li wê dirê bika li wê dirê dî navê min ê derkevê canlı yayına xwe veka ka veka zê te bînim. Meze li xwarê li binya telefonê li milê çepê Weke du çember hene, yeke şîn û yeke sor. Pê li wir bike. Çê nabe. Meze hevalê Elî ji me re kamera şiyan ji Qiziltepa Belê, welhasil. Hmm, wala nizanim êdî çima çênabe te ez taqîb kirima. Êdî Çima çênabe? Kazê te ji mo dortortiyê Êdî. Nizam çima çênabe nizam. Gelî temaşevanan xêra xwe me bişopênin me taqîb bikin. Moderatorê me tije bûne, lîste tije bûye em nikarin moderatora çêkin. Hevalê Sînan Stenbolê, aleykum selam Xwedê ji te razî bê. Min fêm nekir pirsa te xweha Remziyayê tiştek pirsiya. Bavê min dibê rojî nagirê, diya min rojî nagirê tiştine wilo ma guneh e çawa ye min fêm nekir pirsa te. Erê wala gere xuya kirvane çima xuya nake ez jî nizanim. Ha divê bavê min mêj nake, rojî nagire û diya min jî pê re şer dike ma guneha an na. Na ne guneha, ji bavê te re guneha. Diya te mecbûr e jê re bêje. Yani bila jê re bêje. Erê. Baş ya hevalê Ayaz gotiya ji te zanetirim baş elhamdülillah Xwedê bikim tu İslamê baş zanibê û tu alimê İslamê bê û tu İslamiyetê û dînê Xuda Quran û hedîsê xwezî tu zanibê elhamdülillah yanî xwezî dunya alem zanibê yanî tu ji min zanetir bê baş yanî tiştê ku em nizanim min carê ji me re bêjam. Belê hevalê Elî kerem ke kamera kî dişêne bila bişêne. Hevalê Elî kamera ji min re bişêne. Divê zilamek jina xwe ne sê cara bêje ez ê te berdim. Ma tê berdan ane mezin gotiye ez ê te berdim. Ma hê neberdaya. Got bêje tu ji min berdayî bê. Min tu berdayî. Ha wilo bêje tê berdan. Lê ez ê te berdim. Tamam min gotiye ez ê kim li hê min nekiriya. Ev çiya dibê Heval Nexê pîrek nikarê mêrê xwe berdê. Belê yek dibêje ma tu jî amblêma gok kuşaxî tu hecê dikî yan na? Nexêr ez hecê nakim. Çima ez ê hecê bikim? Ew tiştê fehş û çepel û pîs temsîl dike. Rabbê alemê dibê behsa qewmê Lut pêxember dike ku wê fiîla pîsa ku di dinyayê de ti kesî nekiribû wa derxistiya. Ev ya îbnetî û qûnekîtiya, fehşatî û çepelî û zina û nexweşiya. Rabbê alemê ew qewmek bire hilakê ji bo çi? Ji bo wê fiîla pîs, genî, fehş û çepel. Barana kevira bi ser wa de şiyan. Barana kevira bi ser wa de şiyan. Bayê sincirî germ û bajarê wa serobino kir. Bajarê wa hilda û bi ser serserkî serobino kir. Wala çima çênabê ez nizanim. Dibêje mo pozê xwe estetîk bikê ma guneh an na. Ya tu ez ê piçûk û mezin bikim çê nabê. Lê mesele şikestiye xwe hera. A xwe hero ma hero tu ez ê rast bikim tişt nabê. Yasîn xwendina Qur'anê mo çawa dike? Ya mesela ev zina, fahşatî, çapalî, îbnetîtî, qûnektî, homoseksualîtî, eşcinselîtî, laneta Xwedê li wa kesayê ku vî tişta pîs û fahş dikin. Ev nexweşîk e, nexweşî. Tişta fahşa pîsa pîs di dinyayê de yê tu kesî nekiribû ewil qewmê Lut pêxember kir. Xwedê Teala jî wa bire hilakê. Barana kevira bi ser wa de şiyan. Barana kevirê sincirî, kevirê germ. Fêm Ê guneha jî wilo bikin. Wê Xwedê Teala belana bi ser wa de bişêne. Ez ji gundê Xelîlayê me, Xelîla, gundê Kerboranê ya. Gelî temaşevanan, Kerboran, Xelîla. A ne ji Midyatê me, ji Kerboranê me. Ya çixare bi rojî xira dikê ha. Xêra xwendina Qur'anê Tevê ya Rabbi ev Qur'ana ku me xwendî xêra wê bigihîna rihê mesela Pêxember aleyhi selatu vesselam al û eshabê wî û xusûsî rihê filan kes. Gotiye lens ma lens çawa ye? Lens ew ew meherkê çavan e. Harama guneha çênabe. Ya çixare daim guneha tu bi rojî bê ne bi rojî bê. Belê ya qendîl hene. Qendîl hene. Şeva Mi'racê heye. Şeva Leyletul Qedrê heye lê ev beraat û regaîb ew nînin. Ji Silîvana gotiye ma navê xwe degîşkim biguherînim çawa ye yanî çawa yanî navê te înê xweş bê navekî xweş li xwe bike yanî belê mesela mana navê te nexweş bê here navekî xweş li xwe bike ne guneh çima guneh belê Nexêr beraat kandinî nîne. Di Qur'anê de jî di hedîsa de jî nîne. Divê wextê golmêj dikim hês tirs çavê min tên ma ji bo çi ya? Min nizanim wala. Gom ho Qur'anê nexwênê ma guneha an na. Ya ne guneha. Lê ew ji wê xêrê tu mehrûm î. Hevalê Asaf te behsa tiştekî îanê kiriya nizanim fêm nekir. Wala çixanê ne bixwe, çixane heram e. Kerem kenê û kamerayê bişênê ji min re bila bişênê. Canlı yayına xwe veke. Hevalê Serhat. Avam taqîm. Canlı yayınê ji min re veke. Belê sevgilîtî kurik û keçik bi hev re rabin rûnin heram e guneh e. Ev zina ye ne sevgilîtî ye. Rênas navekî xweş e. Aleyküm selam. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Vay Ser selam çava. aleyküm vay. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Çavayı Xudê Xudê te bihêlê. Neşter Ali Bey. Çawa baş in? Baş e selametiya. Ahlen ve sahlen. Hoca enza tu mezin enza ez. Ez ê 40 salî me. Tê çend salî? Vallahi 46 im ya. Na xwe bi 6 salat ji min mestirî. Ne vatê bînê ez min got ez ê pîr bûma. Ez ê pîr bûma. Zanê na ku ma li Almanya me zanê. He ser çavan. El gundekî me ez îro ev saleke derneket me zatme serê çiyê He. û min serê çiyê mêjek kir. E te baş kir. Xwedê qebûl bike. İnşallah inşallah. Û qismetê me jî îro li cem te ye. Miyê? Xwedê çi qama. E baş e. Erê wala. Durum çawa ya? Wala selametiya elhamdülillah. Baş e. Tu ji ku deyî? Ez ez pistî me. Ha ser çava ahlen ve sahlen. Sercan nêşin. Ez pist nas dikin ha? Belê min bihîştiya. Ez ne çûme de lê ez nas dikim min bihîştiya. Nêzîkî me ya. Em jî gundê Kerboranê ne. Ez zanim tu ji Xelîla yî Xelîla. Ez Erê, belê. Wa ser çava ahlen ve sahlen. Ser çava ahlen ve sahlen. Yayınê te xweş in zanê yayınê te rast in. Belê, işte lazım e. Yayınê te ji bo Xwedê ne wala. Ve xotana tev da amelê me bigirêne ji bo Xwedê inşallah. İnşallah inşallah. Durum Wala elhamdülillah. Selametiya. E ka pirsê te hebin bipirse. Pirsê te hebin pirse. E de bipirse hineka. Mugom ho günahkar be ma çilo çejinet. Min fêm nekir. Vallahi. Mugom günahım ho zahbin Xwedê çara me afu key. Gunehê me zehf bin wê Xwedê çilo me efû bike. Em ê tobe bikin. Tobe mana poşmanî. Yani ya Rabbî ez poşman im ji va gunehê ku min kirî. Xwezî ku min nekiribana û ji vir û pê de jî ez nakim. Gote got ez poşman im xwezî min nekiribana û ez hew dikim. Te qerar da te got ez nema dikim. Xwedê Teala hemî efû dike. Dilê te û kirinê bila tune bê. Dilê te û kirinê bila nebe. Xilas. Lê heke îmam ne melaîket in, em ne pêxember in. Heke careke dî jî şeytan lingê me şemitan, lingê me şemitî me dîsa guneh kir, dîsa em ê tewbe bikin. Şertê tewbê sisêna. Yek jê divê ku em dev ji wî gunehî berdin. Mesela niha gunehekî nav destê min de ye, ez bi gunehekî ve meşxûl im, ewil ewil divê ku ez dev jê berdim. Mesela ev qedeha îçkiyê Iraqê bi min re bê, ez Iraqê vedixwim, ez ê çawa tewbe bikim? Ewil divê ku ez dev jê berdim. Min avêt, min dev jê berda. Ya di dua li kirina wî poşman bibim, tiştan ku heta niha min kiriye ez vê xwezî min nekiribana, ev Iraq min venexwaribana, ez poşman im ji vexwarina wê, ev bû di do. Ya sisiya qerarê bide bike dilê xwe de be ez nema dikim. Di dilê min de kirin nîne, xilas. Eva îdî Xwedê Teala gunehê ku heta niha min kirî Xwedê efû dike. Daha ger ji niha û şûn de bê hemdî xwe dîse min guneh kir, şeytan ez xapandim û dîse min guneh kir, dîse ez tewbe bikim Xwedê efû dike. Dîse tewbe bikim dîse Xwedê ez hezar carî jî tewba min xira bibe û ez tewbe bikim Xwedê Teala efû dike. Demekî Xwedê Teala mezin e. Ha Xuda mezin e gunah navekî Xwedê 99 navê Xwedê hene yek ji wan 99 nava El Gafûr yanî hemû guneha efû dike. Yanî cihê tobê heta nefesa me tê heye. Heta rih bigê qirikê jî got li ber mirinê jî bê min tobe ez poşman im xwezî min nekiribana Xwedê Teala efû dike. Xwedê Teala mezin e wala baweriya me bi Xwedê heye wala. Belê. Em jî li Almanya ne em nav gunaha de ne zanê. Gunehê Ya vêga me zaf in. Ana li kîjan erda Xwedê bê ku mo bixwaze dînê xwe bimeşênê, mo karê bimeşênê. Ji xwe êdî li welatekî wilo bi rastî îro ferqa Almanya û ferqa vêdê Mêrdînê, Batmanê, Diyarbekirê heta Xelîla gundê me êdî nava gunda û wir ferq nemaya. Wela tu bê zina zina, tu bê îçkî îçkî, tu bê qumar qumar, Tu bê rûtbûn û tazîbûn ha rûtbûn û tazîbûn tu bê çîplaq govendê vê dê reqs û govendê wir û reqs û govendê Almanya ferqa wan jev nîna. Ez ji te re bêjim hemû weke hev in. Ê hemû li eynî dizî fîlmî ya dimêzênin. Televîzyona îro ez jî li mala xwe eynî dizî fîlmî seyr dikim, tu jî li mala xwe eynî dizî fîlmî dimêzênî. Eynî program, eynî tiyatro, eynî Wan dîzî filîmiyan temaşe dikin, wan rût û tazî û fehş û çepala, yanî em hemû bûne weke hev. Ferqa li vê derê wir nemaye. Êdî di nava wê xirabiyê de mirov dînê xwe bimeşênê, xêreke zah mezin heye. Ew rast e. Ew xebera te ya dawetê jî zaf keyfan min hat wela. Ew te vîdeoke kişandibû, te gotibû ka bêje em ê çine mêvandarî. Ê de ka bêje bila keça te were pêşiya min bireqsê. Ma ka tê qebûl kê? Ê me ne bi Xwedê em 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 dirajine em pîrekê xwe em dirajine xwê xwe dirajine ciyê xwe em çine dawetê û em pêşiya wa direqisênin. Aynı wilo ye. Û vêce dinya alem jî lê dimejênê. Vêce ka ka gunehê wê meztir. Ka gunehê wê ne mezin a. Belê wela gunehekî zeh mezin e. Xwedê me tev de bistrêne, Xwedê me efû bike înşallah. Erê wela. Vê cem Xwedê ne Almanya, ne cem ma, ne ku derê bê. Guneh guneh zanê. Erê. Weke te gotî em dereka em ê bêm ne yanî ne dewleteke Misliman a. Lê hecî got tişta ku bixwazê her wextî dînê dînê me ferah. Belê. Li vê derê hevalekî pirsiya divê ma pîreka ku bixeydî herê mala bavê xwe heta çend heyva bimênê jeb têne berdan ya 100 salî jî bixeydê heta mêrê wê wê neberdê nayê berdan. Yani berdan ancak zilam bêjî bê min tu berdayî yan jin û mêr sala jî jeb dûr ketibin heta mêr jina xwe neberdê nayê berdan yanî lê ew zilamê ku zêdeyî çar heyva têkiliyê bi jina xwe re neke bêje bê ez nêzî pîrekê nabim di berê jina xwe de nerazê û têkiliyê pê re neke heqê vê pîrekê heye ku xwe jê bide berdan û dawa berdanê bike. Yan wê zilam xweşik jê re wezîfa xwe mêrîtiya xwe bike, wê di berê wê de razê, têkiliyê pê re bike. Yan na em ê jê bide em ê jê bidine berdem. Erê. Wê mala pirsîga min a dî jî heye. Wê rojê malakî Stenbolê ya jî Batmanî ya. Nê. Ser vê meseleyê go go zilam heta pîrekê neberdê jî ti cara nayê berdan. Ti ser vê çawa dibêjî? Vêga go zilam bêazê zulm û neheqiyê pîreka xwe kim. Ez zulmê lê kim, xwarina wê, cilê wê nadimê de û ez berê wê de narazim û ez wê naberdim jî. Bila wilo girêdayî bê. Wilo çê nabê. Tu wê pîrekê nikarî wilo girê bidê, ne bi mêr e û ne bê mêr e. Yaw mêrê wê jê re mêrê wê jê re mêratiyê nake. Wezîfa xwe nake. Ê dina xwe wê berda bila deqene herê mêrekî xwe yê dî bike dibê na. Dibê ji bo ku neçê mêra neke ez wê naberdim jî û ez xwe nêzîkî wê jî nakim û ha bila wilo di wê eziyetê de bê. Îslam jê re qebûl nake. Em ê bê yan tê berdê yan jî em ê ji te bidine berdan. Bê ez naberdim jî em ê jê bidine berdan. Wilo çênabê vê zulm û eziyetê li jina xwe bikê. Peki Îslam neberdê çawa bê? Em ê jê bidine berdan. Hakimê Îslamê hebê hakimê Îslamê jê bidê berdan. Hakimê Îslamê nebê hinek ji malbata rîsipîn in yê ku gotina wan derbas dibê qebûl dibê ji malbata zilam û ji malbata pîrekê wê lev rûn in filan keso ya tê jina xwe re qenc û baş bê yan na me ji te bistênin. Gava jê standin me ji te da berdan. Gava gotin me ji te da berdan, çi qab devê xwe bê min neberdan jî tê berdan. Wala wî melayê got heyatê te jî nayê berdan. Ez niza ji bona Ê çi ma got. na ne wilo ye. Dibê ez naberdim jî û Erê. jê re mêratiyê jî nakim. Wilo nîne. Dibê dibê yanî Wilo ew tê pîrek nabê. dibê ew pîrek Ê devamlî zinayê dike. Yanî got ew heqê zam neberdê. Ya ku ew pîrek dawa berdanê bike bê heyra ez dixwazim wekî ku mêrê min têkilî min nake, nayê di berê min de narazê, mêratiyê ji min re nake, ez dixwazim xwe jê bidime berdan. Dawa berdanê bike ame bê filan kes ya wê berda yan jê re qenc ba. Gava bê ez wê naberdim û jê re qenc jî nabim, êna xwe ame bê me ji te da berdan. Em ji te berdidin. Tamam. Êdî bila Herê mêrekî xwe yî bike piştî sê heyza û sê paqijiyê xwe derbas kirî dibine herê mêrekî xwe bike. Xwedê Teala eziyetê nadê kesî nadê nadê tiştekî valla. Heqê kesî nîne eziyetê bidê heywanekê zanê. Belê. Xwedê qebûl nake zanê. Belê. Erê valla. Hevalekî gotiye ma nîvê Şabanê me o rojî bigire yanî pazdehê Şabanê 13 14 15 mo ve her sê rojê spî mo rojî bigire baş e. Piştî 15 û şûnda îdî mo rojî negirê. Rojî bêtifaq çardehê mehê ya newlo vê meha werê. He. Me ne me negot ji 15 û şûnde min xwe negirê. Çawa min got? Çawa Seyda? Min got ji 15 û şûnde. Seyda me zê niha got beriya pazdehê negirtibûn hîç roj. Erê. Û bê ezê pazdeh û birde girin kir nayê heram e Seyda. Lê wexta got bê mesela rojek weya xwe du roj beriya pazdehê wa girtibê Îcî mesela kare 15 û birdetir jî neka jê bigire Seyda. Heta yanî 15 tenê bigire çê dibê? Belê Seyda xwe ta got girtibê şayet beriya wê. Got beriya wê girtibê karê pazdehê bigire. Got beriya wê negirtibê 15 û birde kêr nayê bigire. Belê. 15 bi tenê roja 15 Şabanê bi tenê di mezhebê me de wilo ye heke di mezhebê me dinê de nizanim 15 bi tenê me negire yanî mekruha. Erê. Mala sorîka min a dîja heye keko. Belê. Yê go dirûma wa xweş bê zikat li wa çê an naçê? Ya ê zengîn bê zikat li wa naçê yanî dirûma wî çilo xweş bê yanî mesela maaşê wî heye têra wî dikê xaniyê wî heye ereba wî heye yanî îhtiyaca wî timama têra wî bike zekat lê naçê. Lê ya ji te re bêjim xaniyê wî nîne, ereba wî tune, erebeke normal yanî ne ewla ereba lukus. A ji te re bêjim meaşê wî nîne, têra wî, îdara wî nake. Mesela îhtiyacîya wî bi sê milyara heye heyvê, milyarek tê destê wî. Ê naxwe feqîr e. Em ê zekatê bidinê dan. Menê. Navê te bixêr? İbrahîma. Ha İbrahim ser tamam. E te navê xwe te çima te daniye zalim ya? Tavero Tavero jê got navê xwe te gişka. Ma ne te bû yan? Wala niza malakî dî bû. Belê belê. Vallahi e, maluma tiştin jê hene weke guneha. Herkes gunehê xwe zanê zanê. Ya tamam. Ya wana çiqa ez gunehkar jî bim. Çare nawe ez be ez gunehkar im ez gunehkar im. Ne mûlû nebêjê ez zalim im ez zalim im. Ya ez min zulm kiribê min neheqî li xwe kiribê ez ê tewbe bikim Xwedê efû dike. Nehewce ez wî navî bi xwe ve bikim deqena. Nego gava te ew nav te bi xwe ve kirî dî Xwedê te efû bike. Di ara xwe û Xwedê de tewbe bike poşman bibe Xwedê wê efû bike. Nehewce tu ji her kesî re bêjî. Ji xwe gava însanekî guneh kir, bila gunehê xwe reklam neke, eşkere neke, ji xelkê re nebêje. Di ara xwe û Xwedê de, di navbera xwe û Xwedê de bila tewbe bike û xilas. Xwedê Teala dibê min we stirandiye, hûn diçin xwe eşkere dikin. Xwe eşkere nekin. Wellahî te dî yanî weke min gotî yanî heta min bimrî jî em bê xeta kin zanî. Yaw însan bê guneh nabe, bê xeta nabe. Ya muhîm hol xetayê xwe israr nekê, dewam nekê. Erê wala rast e. Ez ê degiş kim de degiş nabe. Va. Ha de Wallahi Xwedê min got Xwedê Xwedê ew nan min kir ma çi bêjim wala. Na na Xwedê wan navê wilo hê nake. Hena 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 gat kim da ew na ew na tiştekî dî espriyê da. Feqet tedî beriya niha net ket me online tedî hezar nebû. Min navê xwe Xeyran wilo ez ket me bûme hezar ez kuro nakim ez ê degiş bikim. Ez ê degiş bikim da. Ha tamam bêna xwe. Ha bêna xwe ew degiş nebû. Ew degiş nebû yani nego nego ew jî demekî dönemeke wê heye. Belê rast e. Keko ji bo sohbeta te Ez ez zaf razî bûm. Xwedê ji te razî bê. Xwedê ji te jî razî bê. Xwedê ji te razî bê. Xwedê bi te re bê û Xwedê me hemû me tev de efû kê. Xwedê me me tev de bibê cinetê. Xwedê me tev de bibê cem Hezretî Muhammed selat û selam. İnşallah em em çawa em hatine vê dem me pevre iştexlîn em li wê dinyayê jî inşallah me pevre biştexlîn inşallah. İnşallah inşallah Xwedê ji te razî bê. Xwedê me tev de bêxê cennetê de Amin. Amin. cumla Müslümana û keko zor zor spas dikim. Û ev ev Ser hecê çavan ku em amin. çiyênin çawana. E? Evê got TikTokê ba hediyan bişênim çawa ya. Ya wana hediya di TikTokê de hûn bişênin ji wan kesê ku ha tişta qenc ê go tişta qenc û baş bike tu jê re bişênê ne guneha. Lê vanê xirab ê go dahol û zirne û bêedebî bêheyayiya û şeqî û kilama û li tembûrê û li kemaçê Bi wa ve mijûl bin, ji wa pîrekê rût û tazî bêedeb û bêheya re moj wa re bişênê, moj jî dibe şirîkê wî gunî. Lewra gava hediye tê, ew canlı yayın dikeve keşfetê de û temaşevan zêde dibin. Êdî moj jî dibe alîkarê wa guneha. Guneh, mo pê gunehkar dibin. Lê ku moj ya qenc re alîkariyê bike, mesela sohbeteke dînî heye, tu ji wa re bişênê ne guneha. Ha. Ew ji bo Xwedê ye, ji bo Xwedê ye. Wala ku ez bişênim jî ji bo Xwedê ye. Erê. Erê wala. Ez pirseke te ji me heye? Xwedê ji te razî bê û mala te ava û ser çavan ehlen û sehlen. Ser û çav neyêşin inşallah. Xwedê me hemû re bê, Xwedê bi te re bê. Amin. Xwedê ji te razî bê, de baş e, ser çavan e. Ser û çav neyêşin inşallah. Oxir bê. Erê gelê temaşevanan. Hey hey. Gelê temaşevanê ku bixwazê qemera ji me re bişênê bila bişênê. Ne bes a, tu naçî min. Naçe, naçe. Gelê temaşevanan bi xêra xwe me taqîb bikin, me bişopênin. Belê gelê temaşevanan. Vallahi. Wala Şarza telefonê hindika me bigirin. Niha bi xatirê we û bimên di xêr û xweşiyê de û me taqîbatên me bikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çend deqa ka vî hevalê İbrahim ji me re diyarî ne dişênê mala wî ava û de jê razî bê. Em benda hediyê wî bin lê wela şarza me jî hindik maye naxwe me yê ane girtana mala te va Xwedê ji te razî bê. Evî hevalî ji me re qemere şand bila li qusûrê nemêzênê wela şarza me hindik a. Hevalê Muhammed deka ema me deqekê bîre jî. Belê. Hevalê İbrahim ala te ava Xwedê ji te razî bê ji bo va diyariyê te em ê îdî weşana xwe ya zindî bigirin lewra şarza telefonê jî hindik maye. Belê. Xwedê ji te razî bê. Bimêne di xêr xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hevalê İbrahim besa.